Senatoya Amerîka Joel Rayborn weke alîkarê wezîrê derve yê Amerîka ji bo karên karûbarên Rojhilata Nêzîk destnîşan kir êdî bo wê wezîfeya nû dest bi kar kir. Bi vê yekê jî ew di nava Wezareta Derve ya Amerîka de dibe berpirsê rasterast yê dosya Sûrî û Rojavayê Kurdistanê. Berî niha jî min hevpeyvîneke dirêj li gel Rayborn çêkiribû. Yek ji dîplomatên herî diyar ên Amerîka ye ku girîngiyê dide pirsa Kurdî. Ew weke kesekî ku piştgiriya Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî dike tê naskirin. Wî êrişên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê rexne kiribûn û li dij rawestiyabû. Berî niha daxwaz kiribû ku Amerîka wan aliyan ceza bike ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê tehdîd dike. Hûn dikarin tu garantiyekê bidin xelkê Rojavayê Kurdistanê ku di dema pêş de wê rastî êrişan neyên, êrişên Tirkiyê? Eger mebesta te ew e ku gelo Amerîka dikare garantiya wê yekê bide guhdarî bikin, li gorî min divê Amerîka bi dîplomasiyeke girantir biçe hindir. Ewa ku berê ji bo Amerîkayê sernegirt ew e ku ji Tirkiyê re bigota operasyonên xwe bi dirêjahiya sînor rawestîne. Lê divê bêyî egera bidawîkirina milmilaneya bi PKK re be. Divê ev her du tişt bi hev re bêne kirin. Ew ku ez dixwazim bibînim vegera agirbesta beriya 2015 ne. Çareseriya siyasî nexşerêya çareseriya aştiyane ya hemû milmilaneyan e. Komîteya Koçberên Serêkanî di derbarê hilbijartinên endamên parlemanê yên ku li Serêkanî û li Girê Spî hatine hilbijartin yan jî hatine destnîşankirin, komîteyê daxuyaniyek belav kir û ew hilbijartin red kirin, gotin ne rast in, ne rewan e ew hilbijartin. Komîteyê eşkere kir ku ew hilbijartin ne yasayî ne jî ji alî exlaqî û yasayî ve jî bêqîmet in. Ev komîte dibêje, dibêje bi tu awahî îradeya xelkê Serêkanî û Girê Spî temsîl nakin. Komîteya Koçberan ragihand ku li herêma wan bi zorê guhertina demografîk çêbûye û bi deh hezaran xelk koçber bûne û nikarin vegerine cihê xwe. Niha herî kêm 85% ji xelkê resen ê Serêkaniyê li derveyî cihê xwe li deverên cuda cuda dijîn. Hilbijartinên Encumena Gel li Serêkaniyê û Girê Spî birêve çûn û ji bo wan kesên ku li derve ne, navendeke dengdanê li Şamê hate vekirin. انتخابات غير مباشرة الانتخابات تكون عن طريق. Hilbijartin ne rasterast in, di riya desteyên hilbijartinan, li her navendekê Komîsyona Bilind ya Hilbijartinan ew destnîşan kirin li gorî kursiyan. Li Girê Spî du kursî ne û 100 endamên desteya hilbijartinan deng didin. Li Serê Kaniyê yek kursî û 50 endamên desteya hilbijartina ye ku beşek ji wan li derve ne û ji bo wan me du sindoq vekirine. Serêkaniyê û Girê Spî xwediyê xwe û sê kursiyan e di parleman de. 20 kesan jî ji bo wan her sî kursiyan xwe berbijêr kirine. Kurd tê de tune ne. Yek ji wan kesên ku bû endam parleman li ser pişka Serêkaniyê ji pêkhata Ereb e, dibêje ew bi nête dosya vegera koçberan wekû yekem dosya di Encûmena Gel de veke. اولا نسعى ان نجتمع كل كل اللي خرجوا من البلد يجتمعون في راس العين. كل انسان خرج من بيته، كل انسان خرج من ارضه انه يرجع لهذا البلد، يرجع راس العين نعمرها. Birêveçûna van hilbijartinan di demekê de ye ku piraniya xelkê her du bajaran ne li malê xwe ne û di kampên koçberiyê de dijîn. Komîteya Koçberên Serêkaniyê, Komîsyona Bilind ya Hilbijartinan bo yekê tometbar dike ku Xelkê xerîb tevlî hilbijartinên bajarê wan kirine. Îro ro hilbijartin li bajarê Serêkanî tê lidarxistine. Zêdetirî 85 niştecihên resen yên vî bajarî ji Kurd, Ereb, Suryanê wî hemû koçber bûne, li kampa bicî bûne, bi hezaran kes li dibistana bicî bûne. Ev hilbijartin ku rastî îro li Serêkanî têne çêkirine, ti rawetiya xwe tune ye, nûnertiya ti kesî nakin jî. Ji alî hiqûqî ve jî nayê naskirin. Ji ber ku li gorî lîsteya berbijêrên ku xwe hilbijartine jî nîvê wan jî ne ji xelkê Serêkaniyê, ji derve hatine Serêkaniyê ye. Ji 140 kursiyên ku biryar bû di riya dengdanê de bêne destnîşankirin, neh kursiyê bajarê Hesekê, çar Reqa, sisê Swêde û duduyê Kobanê vala mane. Ew û heftê kursiyê din bi biryareke Ehmed Şera Serokê Sûriyê yê demkî tê destnîşankirin. Vîvyen Fettah, Rûdaw. Dîmeşq. Li Neteweyên Yekbûyî civîneke taybet li ser rewşa Sûriyê çêbû, tê de rexne li nebûna mafên jinan, li nebûna mafên Kurdan û nebûna mafên pêkhateyan hate girtin, yanî hate rexnekirin. Necat Ruşdî cîgira nûnerê taybet ê Neteweyên Yekbûyî ji bo Sûriyê got, encamên hilbijartinên Sûriyê li gorî hêviyên jinan nebûn û tekezî li ser pêwîstiya nûnertiya baştir a pêkhateyan kir. Berpirsa UN dibêje ji 119 endamên hilbijartî tenê şeş jin in bûn. 11 kes ji pêkhateyên Kurd, Xiristiyan, Îsmaîlî û Elewî bûn. Îbrahîm Oleybî jî nûnerê Sûriye got zêdetirî milyonek koçber vegeriyane malên xwe. Li gorî Neteweyên Yekbûyî ji ber şerê navxweyî yê Sûrî 14 milyon kes Koçber bûne şeş û nîv yanî şeş milyon û 600 hezar jî derketine yan jî koçberî derveyî Sûrî bûne. Civîna Neteweyên Yekbûye li ser rewşa siyasî ya Sûriyê li New Yorkê. Li wir gelek rexne li ser nedayîna mafê jinan, Kurdan û pêkhateyên din li wî welatî hatin girtin. Ji bo gelek jinên Sûriyê pêvajo û encamên destpêkê yên desthilatdariya demkî ne guncan li gel hêvî û sozên hatine dayîn. Her wiha Komîsyona Bilind a Hilbijartinan pêwîstiya nûneratiya baştir a pêkhateyan destnîşan kir. Ji 119 endamên hilbijartî Parlamentoya Sûriyê ku di pêncê vê mehê de hat kirin, tenê şeş ji wan jin bûn. Her wiha 16 ji wan Kurd, Xiristiyan, Îsmaîlî û Elewî bûn. Hikûmeta Sûriyê bi hinceta ewlehiyê biryar da ku li herêmên di bin rêveberiya xweser de hilbijartin neyên kirin. Ji bilî wan her du pirsan, bal kişandin ser rewşa xirab a mirovî û kêmbûna alîkariyan ji bo wî welatî bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî. Syria's humanitarian crisis is long standing, but it. Krîza mirovî ya Sûriyê wek xwe ye û hinekî xerabtir jî bûye. Guhertinan bandorek mezin li ser kêmbûna pêdiviyên xelkê kiriye. Ji ber vê yekê me nikaribû alîkariyan bigihînin hin deverên Sûriyê û Hesekê. Li gor Ofîsa Hemahengiya Mirovî ya Neteweyên Yekbûyî tenê 19% ji pereyê ku ji bo alîkariya Sûriyan pêwîst e ji wan re hatiye xerickirin. Nûnerê Sûriyê jî bal kişand ser hin pêşketinan di rewşa welatê wan de. لا يسعني الوقت أن أتحدث عن جميع الإنجازات. Dema min tune ye ku ez li ser hemû destkeftiyan biaxivim. Ji ber vê yekê ez tenê behsa hejmaran dikim. Zêdetirî milyonek koçber vegeriyane malên xwe. Ev peyamek e li ser siyaset, hewldan û destkeftiyên hikûmetê. Li gor Neteweyên Yekbûyî, ji ber şerê navxweyê yê Sûriyê 14 milyon kesan mal û milkên xwe terikandine ku 6.6 milyon ji wan welatê xwe bi cih hiştine.